Yanî karê televîzyonê jî karekî pir zehmet e ha. Kemal TV. Ev patronê min e. İnşallah em ê bi ser bikevin ama. Çawa bû me xweşik bû me îro? Oo Remo efendî xêr e te xwe wek cilê dilê kiriye? Kemal abê ji min re kirî. Te Kemal abê ji te re kiriye an te ji mexazê wisa çiqand? Qey ez wek te dizim, dizê mehelê. Hala li halê wî, şeklê wî tûy berê welle. Hala tu li xwe binêre. Ê Kemal abê. Oo ciwanên delal merheba ji we re. Aferîn, aferîn, aferîn. Awha baş bixebtin. Ji ber ku îro rojekî dîrokî ye. Em ji radyoyê derbasê televîzyonê dibin. Kemal abê. Erê me radyo safî kir. Ciwanên delal. Ku hûn jî wek min xeyalên mezin bikin û pey hêviyên xwe herin, hûn ê jî rojekî teqez ser bikevin. Cezmî. Kemal abi. Navê min çi ye? Kemal. Tu çima dipirsî qey te navê xwe ji bîr kir Kemal abi? Wela binêrî ya, wellahî tu qet neguheriya. Em ji radyoyê derbasê televîzyonê dibin lê tu hê jî di ciyê xwe de ye. Ramo tu xwezî te qet ji gotinê vê tiştek fêm kir. A niha çi dibêje? Erê min fêm kir. Hoste tu nabêjî navê min serkeftin e. Aferin. Aferin ji te. Aha, te binêr çawa fêm kiriye? Wî çaxa min jî niha şûn ve ji te re bijin serkeftin a bê. Kurd çiqa kerê yo. Binêr, ez pey xeyalên mezin çûm û ez serketim. Yanê ez mirovekî serkeftî me ew di wê watê de dibêjim. Erê min di wê de watê de got. Ew Ramo. Qe nebû berê radyo bû tenê dengê wî dihate bîstin. Aniha wê yê rûyê wekî tornavîde bê dîtin. Şeref Malik li me bîrat bû ha. Çi? Te çi got Cezmî? Me navbera xwe de nîqaş kir. Xwesta ehmeq e bixwe bixwe dipeyive dev jê berda. Na Kamala bina. Wê gel îro ev rûyê te yî xweşik, bedew, mîna berfê, wek şekirê Şamê wê di televîzyonê de bibîne. Tu îro çiqa xweşik bûyî. Aferîn ji te. Em ê reytînga bişkînin, reytîng. Erê erê reytînga çi? Ji xwe em di nava vê navçeyê de bi tenê ne û her wek din jî em hem televîzyonekî yê rel in û wek din rûyê resel in. Ne ew serek hemala bê. Ey min tu erdo sor kiriye erê wele lenet li wê rojê be ku min tu hildayî kar yaw. Yaw kengê enerjiyekî xweş tê, kêfa me tê cî tu di hundir de dikî yaw. Wellahî tu çaycî û tê her tim jî wek çaycî bimînî. Erê ey tê wer bimînî. Yöresel, mast û penîr li vir tê firotin. Hîî. Kemala bê qey me ji vê çaycîtiyê hîn terfî nekir. Cezbî, wellahî tu bi vê hişmendiyê biçî, tu yê tu wextî ji çaycîtiyê terfî nekî. Ha, ha Remzî, ha, hûn mêvanê me îro tê, mêvanê me ka here balefirgehê. Here balefirgehê mêvanê me pêşwazî bike, lê ew erebên liks hene lê, ew ê ku erebên pişkbaşiya wan mezin, bi wan re biçe bila bêje xwediyê vê televîzyonê pir dewlemend e ha. Lê hîn wext heye, deh deqa şûnda ez ê herim. Yaw kamse ew navê wî çi bû? Navê wî ji bîr kir. Kamera bi Bob Marley. Bob Marley. Bob Marley, cahil Bob Marley. Bob Marley, Bob Marley. Ya tu çiqa merivekî bê vîzyon û cahilî. Ma ez çi dibêjim Bob Marley. Yaw temam temam navê wî her çi be. Remzî, nika here balafirgehê ez lavayê te dikim me nede şermê temam. Na, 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 na. Mêvanê me bi xweşikî hilde bîne min re em bernama xwe yê sersalê çêbikin. Hela tu vekişe. Hosta lê baş bû te biya min kir û me gazî Bob Marley kir. Em ê îro bernameyekî pir xweş çêkin. Ya wele perê me zehf çû. Perê me zehf çû lê wê reytînga me baş be em ê reklama de pereyan qezenc bikin. Ew Kemal abi pekî tu ew qas pereyê wê ku tu bidî Bob Marley. Tu hunermendekî me gazî bike û tevlî vê bernameyê be. Wê baştir nebe? Yanî aqil, mantiq, yanî felsefe ha. Mesela tu yê Cezmî? Yanî Hozan Berjêr, Hozan Berjor. Wekî din? Wekî din Binik Ehmo, Qorsan Urho, Taceddin Güllü. Yo min tu erda sar kirerî wele bê vîzyon. Remzî tu tu di ber bayû nekeve. Remzî li min binêr. Îro îro min nedine şermê. Here ba mêvanê me. Tamam tamam. Mêvanê me hilde bîne bira. Ez û Cezbê em li vê derê amadekariya xwe bikin heta tu hatî. Tamam Mustafa. Hema ez çûm. Remo deqekê deqekê we tiştek ji bîr kir. Kemal abi belkî Bob Marley Kurdî nizane, hûn jî Îngilîzî nizanin. Hûn ê çawa zimanê hev di fêm bikin? Lê aqil, mantiq, hiş, felsefe. Wellahî rast dibêje. Ha, tamam ez ê ferhengekê bistînim, ciyê ku fêm nekim ez ê ferhengê binêrim lê vegerînim. Na na ne hewceyê ferhengê ye. Yaw translate heye. Em ê li telefoncî lê bar kin. Tu bi kurdî dipeyve û werdigerîne îngilîzî. Translate? Translate. Transit. Ne transit law translate. Telefoncu difiroşin. Erê bar dikin na. Ey tamam tamam binêr Remzî can Cezmî can ez ê ana herim ba telefoncu. Ez li wê derê xwe re translate translate ez ê wî bikim tamam. Tu jî here mêvan me pêşwaz bike zû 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 derkeve zû. Cezmî ez ez qurbana çavê te me. Binêr îro rojekî pir girîng e tamam. Îro min nede şermê. Hema îro min nede şermê ez ê qurbana te bikim. Tamam bû. Kamala. Ev dibînî. Ev tabelê dibînî wexta ku kamera dest pê kire yani her tim pey kameraya ha biçîne tamam. Tamam Kemal abi. Tu kamera ne? Tamam aferin evet. Ew Kemal abi deqekê te şûna Kemal TV. Te navek dilê kiriba wê baştir neba. Min ê çi lê kira? Mesela tornavîda. Mera, şana, tevrê bêdolik. Balte, qazme, pense ne? Yaw tu çiqa merivekî bêvîzyonî. Kura em bêjim bila hemû dinya min nas bike. Navê min heta dawiya dinyayê bijî tu hatî qala çi dikî? Bîr neke tabela girîng e, tabela girîng e. Kemal abi tu jî wisa diaxivî ku meriv dibêje qey wê tu carî nemire ha. Şeref ev mîkrofona we eynî wek tornavîda ye ha. Rûyê we eynî wek qoşxanê ye. Kemal TV. Asgarî ücretê jî nade te ma. Cez mi. Kuro ez xevna dibînim. Zezo? Kuro Murad ew tu yî? Bubare. Wele min cegê te xwariye kuro. Kuro ka bêje kî bê navê te. Kuro verê xwe dê hêj xuyê xwe ji bîr neke. Wele min cegê te xwariye. Kuro verê xwe dê verê xwe dê verê xwe dê. Kuro Murad. Bînaya çavê min î hey wallahî ya. Kuro ka rûne rûne. Kötü kötü kötü. Wala canê te sax bî. Ka tu gotiye? Ama tu çi abi biçi. Kê bay tu avê te vê derê te xwe. Kara çuma bernameyê min got çuma bernameyê te bibînim. Ee? Kır barê xwe de pirça wê xingilok. Tu çi dikê? Wala canê te sax bî. Kara te hiç bîr nekiriye ha. Wallahi demem taxa Merzanê cî de eynî wa. Erê oğlum Merzanê, Boğlerê, Yeni Mahalê. Erê Qeranê. Erê oğlum. Ê ka tu çe? Konîkeko. Vay kara verê xwe de verê ka verê xwe. Ma ku ke ku vica vê ma ewdî nebû. Çi? Modelê radyo bû heçko. Radyo me veguherand televizyonê. Tu patronî? Û Xwedê ez hema nîv patronim bêje. Tu Yani ez vê dinebim tu zanî kar û bar heme ser pişta min e. Kar naçî. Tu çaycî nî ma? Ha ha xwedanê vê heye. Dek û dolab jê kêm nînin ha. Xwedan çi xwedan e? Ha? Xwedan çi xwedan e? Bira Murat vallahi bila helal bikin. Erê Xwedê tu Xwedê te xêr e? Tu wekî kera dizirî ha? Ay balafir ket. Xwezî teyara biketa. Ê be çi bû te ew evdala wek rebe xwe reben dikî wisa? Erê Xwedê. Ez çûm balafirgehê. Hemû rêwî peya bûn. Ez jî nav wan de li Bob Marleyê geriyam. Lê min nedî. Ez telefonê menajerê min derxist û lê geriyam. Min got ka Bob Marley? Keniya. Got ehmeq ev çend sal e Bob Marley miriye. Ê Yani xapandin. Na ma te xapandin. Erê. Wey nalet li te û ew karê tu dikî were erê were. Yaw hinekî vîzyon vîzyon ha. Em ê niha çawa bersiva Kemal abê dibin he? Wela ez Kemal abê re bibêjim he, Kemal abê wê singa tu te biqute ha. Çima singa min ne bikute? Wê me bikuje. Wela wê me ji kar jî derxe. Ê de wiha bêjim, ma tu nizanî Bob Marley miriye bi pênc şeş heft heşt neh sal e. Subhanallah. Oğlum nemiriye. Wa sax e. Sax e û li pêşberî me ye. Geri zekalı. Merik dibêje Bob Marley miriye mirî. Kuro ev kî ye? He? Bob Marley Ew. Murat. Carek din li min ev kî ye? Bob Marley Ew. Murat. Ev kî ye? Bob Marley. Ew. Bob Marley. Ez. Bob Marley. Lê tu? Bob Marley. Weyla me jî çû. Dev jê berde, binêre hevalê te dişibe Bob Marley. Şerê wekî hev in. Bira hema devê xwe kil bike, em ê di binî de playback muzîk lêxinê. Kamera bê bira fêm neke. Na na, çi hewceyê playbackê nîne. Ya ji xwe mêrik hunermend e, hevalê min e. Wa. Were hunermendekî navûdeng e. Ê pir baş, îkna bik lo. Eva kî ye? Bob Marley. Murad tu kî? Ez Murad im. Murad were ser hemdê xwe ha. Eva kî ye? Bob Marley. Murad tu kî? Murad. Bob Marley. Bira bira Bob Marley çi? Ez ne Bob Marley. Murad. Ew ew Bob Marley ez Murad im. Xilas. Min xwe avêtiye ber bextê te. Çende baba. Kuro, ka guhê xwe de min. Erê lo. Yaw, Ne ez zanim de çi bêjim. Lê tu niha vê gavê gelek şibî Bob Marley ye. Tu zanî? Ê. Û hema tenê bêje pir wekî ji destê te kêm e. Ez qurbana te, rûyê me reş neke. Xwedê dê reş. Temam. Kuro dê me ji kar bavê. Erê a bavê Xwedê. Ya wê me ji kar bavê daha. Bila vî bavê te nebe bila vî bavê. Ê ji bo xatirê wî. Lê ez a Kemala hatiye. Hello, hello, my my friend, welcome, welcome to Kemal TV. My my Kemal, Kemal FM, Kemal TV. Hey. Serçava serçava. Ey ey zögü do you know me man? Çi bi? Diyorum mi mi yani dibe mêr mêra nas dike. Thank you, thank you, thank you. Hey. Hey man. Kemal abi her wiha dibêje ser te re û di bin te re bila patron heram bin. Okay, okay, thank, thank you, thank you. Yes, thank you. Pla, plaza, sitone, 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 sitone. Koro zû mêvanê me re çay bide zû. Na na çay dereng e dereng e em ana dest pê bikin piştî bernameyê em ê herin çay vexwin. Wa, piştî bernameyê çay. Erê erê. Tamam. Ana wextê ne mama dest pê bikin. Okay, Cezmi, Cezmi, Cezmi. Kemal. Tabelay min çend car ji te re bifirim. Bak kamera. Tu dest bi kamerayê bike. Lê wexta ku te got sisê du du yek ez dest pê bikim. Cezmi, tu ji were makyaja me bike. Kemal abi. Hello. Beşe, porî ji te paç. Kemal abi. Heyecan tune tamam. Ah. Bro, hendek, hendek, hendek. Ha, tamam Kemal abi. Ve bura. Tamam em dest pê bikin. Tamam, amade. Mere dibe xeş firnê derketiye. Usta sisê du do yek. Kemal Dest abi. pê Kurolan me dest pê kir. Heyecan tune rahat be. Motor. Qepaxê veke qepaxê. Gêjo. Gêjo te qepa ve. Thank you, thank you, thank you. Yes, I can speak Kurdish. Yek du du sê du du. Şebaş temaşevanên hêja. Mizgîna min ji we re. We îro heta îro we dengê min dibihîst, ji îro şûn ve hûn ê rûyê min jî bibîsin. Ez Kemal TV. Merheba ji we re. Û îro ji bo ji bo ji bo ji bo ji bo ji bo sersalê me me berna me bernameyekî pir xweş pêşkeş kiriye û em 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 ji bo we çûn heya Amerîkayê. Me li wê derê me li wê derê Hunermendekî navdar, hunermendekî mezin anî. Belê, aniha jî li pêşberî we hunermendê mezin Bob Marley! Bob Marley! Yes, yes. Em dest pê bikin. Can you give me ka mikrofona bidana? Maşallah. De cayê te bixwendê. Lej ber xwe tamam. Tamam. Lej ber xwe. Emer ne te bütünê o Wê pêm pêşiya te Emer siwarê Romê o Dê te bikujin Emer bi xençerê o. Bejna te bilind e Emer takê guzê o Rihana şîn e Emel ber pencerê o Bejna te bilind e Emer takê guzê o Rihana şîn e Emer ber pencerê o Dayka te garî Emer ne te bütünê o Dayka te garî Emer ne te bütünê o Dibhê pêşiya te Emer siwarê Romê o Dê te bikujin Emer bi xençerê o. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Yes, I Ew thank you. bi rastî jî ew çi xweş got lê eksana wê ez barim cuda bû ev na yê Arizonayê ez barim. Lê me hemû gotinê stranê fêm dikire. Ya eva translate tiştekî xweş e wela rojek da îngilîzî fêm fêm bû. Erê erê, translate tiştekî wisa ye bi me re dide fêmkirin. Ya Kemal abi tu çiqa merivek gêjê ya. Çi bikirim? Murat yê nizanim be jî wê bibêjin ev qerrasê mêra serî heta binî aqil e. Ya eva Murat Demîr e. Hunermend e ji Cilemêrgê hatiye. Bû Marîlay miriye Kemal abi miriye ya. Ez û tu jî mirîne. Ev çima? Te plana me xira kir. Kemal abi bibore hûn navbera xwe de xeberdana xwe berdewam bikin. Pişa axtarima ji min bike temam. Ez û Murat em ê herin xwarinê. Ji bo Murat çepikekî xurt. Ev jî mir. Naşixul. Mir. Kê defnê, ke kulêva, televizyon, ke mal, navê xwe jî dane ser televizyonê. Ez nemîr. Hindek pêt mirin, hindek bot mirin. Kemal, TV. Biçi. Kemal abi, xema neke, xem giran e. Baxçe veke da gul jê rabin, tamam? Hadi xatirê te. Kemal abi ma porê te tune bû. Remzî? Ha? Ka Bob Marley? He? Ka Bob Marley? Kuro ka 5000 dolarê min? He? Kuro ka 5000 dolarê min? Bisekin dê bile. Çi? Weşana zindî yanî canlî ye. Ha, temaşevanên hêja em pênc deqe navber din, piştî pênc deqe navber.